Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê û biryara ku ji aliyê Komîteya Vegerandina Mafan Red El Mezalim derketiye û vegerandina du malbatên derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe vê babetê li gel mêvanê xwe yê stûdyo birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewşkariya PDKS'ê gotûbêj dikim. Xêrhatina te dikim birêz Mistefa. Di destpêkê de wek hûn hat di nûçeya me jî dihat em bêjin biryara dûrxistina Ebû Emşa û çendîn çekdarên din ji aliyê Komîteya Ridil Mezalim û derkirina wî ji navçeya Şiyê derketiye. Gelo Ebû Emşa û çekdarên ku ev biryar li ser wan hatiye ferzkirin, hatiye sepandin, derketine ji Şiyê yan na? Zanyarî çi cem te hene? Rêz û silav ji we re û ji karmendên Arkê re û her wiha ji temaşevanên Arkê re û guhdarên wê re. Serçava. Ev qerar berî du roje derket, 22 mehê derket ji ê Red El Mezalim. Taban vana berî ew mehkeme çêbê der bibê, îtîfaqek hebî nêvberî giya da û gî wê qerarê qebûl kin û ew bikin dimnen jê Ebû Emşe bî jî, Mihemed Caşem Ebû Emşe. Belê. Ev qerar derket taban qerarekî ino bi du sala ji mentiqê Ghusn Zeytûn bi dûr xin, derkeve ji şiyê û deselatê wî nemînê. Ev qerar heta bi niha ka bi cî bibe yan bi cî nebe hîn ne diyar e lê wek dibên yanî wek min bi Efrînê re deng kirî îro berî ez werim bêrê. Wek baskê xwe şikestîne, nefsiyê xwe miriye, zor e. Benzînxanek li şiyê dest dabû ser, benzînxane malê Goçer lê vegerand. Makînakiyekî berî çar sala biribî lê vegerand, milkinî xelkê vedigerînê. Û di bin re jî taban ê xelk heye ji eynî mentiqê vê re muteawinê jî yanî vê re dandin standinê dikin. Dixwaze tiştê xwe gî bike pere. Yanî dest bi firotinê tiştî xwe kirî. Malê min di hesabî xwe dike wek meselê du bulçene Yanî yanî li gor agahiyên ku tu dide me yanî piştî ev biryar ku hat derxistin ji aliyê lej Komîteya Red El Mezalim rewş li şiyê xirabtir bûye. Na. Na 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 na. Hero ev Efrîn re axivîn temamen li ser vê mabetê yanî va tiştê temamen ez axivîn got heta bi hewajizê wî berê yanî yek newîrî di hacêz re derbas ba dadinîn û lê dixistin û perezê werdigirtin niha got muamelê xwe xeyrandine di hewacêz re xelk derê tê qarnîşê nabin yanî heta eskerê wî got nefsiyê wan manewiyatê wan şikîne ne wek berê. Lê ne mesele li cem Ebû Emşe. Gor ceraîmê Ebû Emşe kirine. Gor tiştî Ebû Emşe kirî, hev meselê du sal e wela ji Efrînê bi dûr keve, ew ji mentiqê Ghusn Zeytûn bi dûr keve, ne bi qasî ceraîmê kirine. Bi romê wî tiştî dîsa eger were cîbicîkirin, me re dibê belkî ew kesê din, yanî ma niha ê Ebû Emşe carkê nav derket, carkê tedî piraniya li wî gili kirine, nefs Eskerê wî bî. Wî tabi'ê wî bî. Wî netîcê bi serî eskerî xwe kiribîn kar, îş, ne rind û çi îşanî bî serê wan, perê wan xweribîn, nedidanê, nexweş bîn, lêse nedikir. Wana gilî kir. Kesî xelkî şiyê, kesî gilî nekir. Tirsek li ser wan heye. Newîrîn gilî kirine bil esl. Niha bilakis got niha tişta vedigerîne yanî pir tişt vegerandin û bi xwe telefon xwedî. Yanî mal û milkên xelkên ku desteser kirin vegerandine. Qismek vegerandî. Qismekî ji eleme bi tiştê wî bi xwe kirîne gil wî derê der dikê pere difroşê muhawele dikê bi rêkê id vê ro didin distînin bifroşê eleme bi êkê qerarê bi cih nêlê heta bi niha hîn bi ci nehotî ka xelkê Efrîn lê dinirê lê sikirê ka ev qerar bi ci werê yan na wextê bi ci werê mane tu mumkin hev lijna û fe'lî dixwazê karkî bikê wextê bi ci nehotse mane tu ne weye. Bes nuqta ne li cem Ebû Emşe tenkê, nuqta va va fesaîlê din, va quwadid fesaîlo li her gundekî karî xwe dikin ji Ebû Emşe xerabtir dikin. Bes kes pê nahesê. Baş ji xwe ji xwe pirsiyarek min hebû yanî ne bi tenê em bêjin grûpa çekdariya bi navê Emşat binpêkirinan di heqê xelkên Efrînê de dikin. Gelek grûpên din jî di nava Efrînê gundên bi ser ve hene binpêkirin encam dane û heta niha jî berdewam in. Yanî gelo eger heye biryarek di heqê wan grûpan jî were stendin di rojên bê de? Xelkê Efrînê bi hêviyê bi heqê wan jî were danîn û hudûdek ji wan re were danîn, ji nav bajara derkevin, ji nav gunda derkevin, tu quwetek leşkeriyê dibê ciyê te cuda bê, ne di nav milet de bê. Dibê tu bi quwetê sîlahê yanî kesê hatiye Efrîn maalesef hatine întîqam kin ji Efrînê weke eno. Yanî nûekê ji întîqam te se kir wek nîzama Be'es ca hêz bî berê yek digirtin yekî ey Kurd ji ey hizb Kurdî ba digirtin digotin xeter ala emn dewlê. A vana jî mubaşereten nefse û terbiya Hizbul Be'sê yanî tişt nehotê gahartin de de wek kewn xwe dibînin muarada ji Be's re lê ji Be's xerabtir kirine. Wan jî her yekî Efrînî girtin li Efrînê hem îxtîtaf kirin çi bikin wele tu berê bi bi pkk re bî ya tu derketî ser Hacêskî ê temam hewa derket ser Hacêskî mumkin ne bi dilê wî bî mumkin ne derbî ne hema tu yanî tuhme cahêze bî mane ey yek bigirin tuhma wî cahêze tabilê çarmîşê heqê kin bibin. Hîn întihakat hene, dar tên birîn. Yanî darê yanî maalesef hewê Mûsimê jê dixwin. Mûsimê xelkê jê dixwin derdikin, tu darê wê darê jî dibire. Yanî nûekê ji întîqam li Efrîn tê kirin. Bi kurtî yanî Efrîn heta ne meselê emşe ew quwatê din dero bi heqî wan jî mero dixwaze were standin belkî hew jî çîçik li xwe vegerin va zulmê dikin zêde çîçik kêm bibe. Kêm bûye taban ne wekê berê, ne wekî berî çor salo ye. Bi hukm Non xê çêbî, bi hevdira danistandin çêbî, naskirin çêbî. Newan me ji berê kêmtir in întîhakat lê bes hene, neskinî ne. Întîhakat hene, korê dikin hene. Birêz yanî karê em bêjin Komîteya Red Dil Mazalim ji beriya çar salan ve hatiye damezrandin, hatiye avakirin. Ji ber çi piştî çar salan ev biryar hat standin? Ji ber çi ne destpêkê de ev pêngav avêtin? Tamam. Niha destpêkê întîhakat ji nakna pirtir bîn û nelivîn. Bes piştî orta te dî gîşt UNê, gîşt Duwel Ewropiyê, gîşt li alemê munezemat duweliyê belo bî der bî. Ev întîhakatê li Efrînê çê dibin li te dera cara çê nebîne. Gişt ka bi çavê xwe dî der kirin, gîşt meselê te dî uqubat Laihet Îrhab li Amerîkiyê daxistin ser wan navna der kirin. Heta ev re dil mezalê bilivî. Belkî ew tişta tune bo. Ew çalakvaniyê di ber Efrîn de çalakiya dikin çil Ewropa ye, çil Kurdistan li her derkê. Belkî ew kora nehotebo kirin li re dil mezalim hîn tişt nekiribo jî. Fe me re dixwaze ev re dil mezalim li ser wanê din jî were tabqandin. Ne bes li ser Ebû Emşe, li ser gişt ke were tabqandin. Lê bi netîce jî welatekî vê qanûn bî talema her qaid fesîlakî hepsê xwe heye, mehkemê xwe heye, konê yekî bigirê, konê yekî berdê, konê her tişkî bikê. Qanûn tune cî xwe bigirê. Heyat îstîqrar tê de çênabe. Baş birêz em ê vegerin navçeya Şiyê ji ber ku em bêjin grûpa Emşat li wê derê ye tu dibêje heta niha nehatiye derxistin Ebû Emşa û ew çekdarên ku ev biryar li ser wan hatiye sepandin hatî derxistin. Wek hûn hat nûça me jî dihat du malbatên derpederên Efrînê vegeriyane ser zêdên xwe vegeriyane navçeya Şiyê gundê Qirmitleq yê bi ser navçeya Şiyê. Li gor zanyariyên bi destê ARKê gihiştine ew her du malbat vegeriyan bê ku lêpirsîn li gel wan were kirin ji aliyê çekdaran ve. Her wiha malên wan jî li wan hatin vegerandin. Çi rastiya vê yekê heye eger tu bersivê bidî? Li vê merhelê li Red El Mezanim li Efrîn de pir malbat vegerine û ez zanim a belkî siba du siba çend malbat ji Kurdistanê jî hene vegerin. Di yanî hewlê pirsîna kevin û emşat dikir û digirtin derdikin ez dibêm belkî ne ev merhele ba batana girtin ew lê pirsîn bata kirin. Bi hukum Qermilqê Mamediyê çûmê Qermilqê li ser hudûdê Tirkayê tabiî şiyê. Di vê merhelê de ne min got silûkiyê xwe newan me gewirîne bi milet re. Yanî guhartinek hatî çêkirin dixwazin xwe bidin naskirin bi xelkê ino em hatin xeyrandin em rind bîn em hona bîn. Şaşbînin me hebîn, ew yekî şaşbînin ferdî kiribîn lê ne weye. Bes dîsa ez dibêm întîhakat ne wekê berê ne bes hene. Yanî belkî berê em bibên rojane deh nefer jî dew xort jî ji Efrînê de tên girtin. Belkî niha deh roja du du tên girtin. Yanî kêm bûye. Întîhakat kêm bîne bes hene, berdewam in û heta qanûn li Efrîn netebqê, mehkeme çênebin, Efrînê teslîm xelkê Efrînê nekin, ev esker der nekeve, gij Efrînê der nokeve bi navê Cêş el Weteniyê maalesef bûye murtezeq, gij nav gunda, ji nav bajar der nekeve û eleqatê xwe ji ji kesê medenî qut kin, medenî zanibe eva însankê medenî ye, here ser kar îşê xwe, gilîk çêbî here mehkema ke, kanibe heqê xwe bixwaze, ê heta bi niha ew tişta tune, mehakim hene dewrî xwe tune. Yanî mehkeme mumkin qerarê bi yekî bistîne. Royê din nikon yanî kesî wê qerarê bi cihûnê tune. Heva car da bi hukum tedî nisbê nav wan de piraniyê wan ixwan in yanî mero bi zelalî bibe. Talema şiyûxa ve ev qerar derxistî mumkin ev qiyadatê wan a vî tiştî tatbîq kin û bi hukum me got yanî carkê Ebû Emşe nav da yanî pir bî li ser gilî li ser pir bî şikayet li ser pir bî kin bi ci werê kirin lê meriv baweriyê de eno li dere din jî we bin. Ema veger dîsa ez dibêm ji Efrînê re bi rixmî întihakat hene em zanin heye Efrîn ne cinet e em zanin bes veger dermanê xelkê Efrîn e. Baş ji xwe li ser pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe mê bisekinin. Piştî cejna Qurbanê pêl dest pê kir hejmarek baş ji malbatên derbederên Efrînê vegeriyan ser zêdên xwe. Piştre ev pêl rawestiya. Piştî vê biryarê wek hûn hat nûça me jî dot me ameje pê kirî du malbat vegerên. Em karin bêjin piştî vê biryarê û vegerandina du malbatên dervederên Efrînê bê ku lêpirsîn gel wan were kirin, mal û milkên wan wan hatin vegerandin yanî bibe derfetek ku derbederên Efrînê yên çi li Libnanê bin, li navçeyên Şehbayê bin, li Tirkiyê bin, li deverên din bin vegerin ser zêdên xwe. Xelk amade ne ku vegerin? Ekîd, ekîd, ekîd. Wextê bibînin tiştên li ser waqe çêdibe Qorbîş kesî nabin der nakin. Miletê vegere, dixwaze vegere benê bi netîcê xelkê Efrîn gî dixwaze vegere û ez jî dixwazim ez vegerim. Her kesek dixwaze vegere. Lê her kes gor zirûfî wî yanî tu nikanê ferd ke ser yekî bibê îlem veger. Mero nizane te dî voqa sal in li derve ne her yekî waqekî xwe ecer hatî çêkirin tiştek vê re çêbiye heye nikanê vegere heye yanî Xelk ne ji bo ku ne ji ber em bêjin zirûf û rewşên ku têr derbas nebe nakin ji ber ku metirsî heye li ser jiyana wan gelek malbat em bêjin piraniya dervederên Efrînê dixwazin vegerin ser zêdên xwe lê ji ber ku em bêjin binpêkirin berdewam in yan jî tirsa wan ku werne desteserkirin werne binçavkirin xelk venagerin bes piştî ku ev biryar hat derxistin Îhtîmalek mezin heye ku careke din pêla vegera derbederên Efrînê dest pê bikin. Neskiniye kêm bibî, çîçik çîçik kêm bibî veger. Bes veger her neskiniye. Sikinandin tune, çîçik kêm bî. Yanî wek silef belkî zêde diçûn, ana çîçik kêm bî netîce çûn û întîhakat dîn û û tedî îlamên jî heye dixwaze xelk venegerin. Yanî Çiçek teşwîş bi milet re hatibî çêkirin lê bi netîcê milet dixwaze vegere. Milet dixwaze bi çi şeklî bê vegere ser cî xwe. Bes veger jî mişkile yanî mişkile vegerê ne eno mucerred dilê min dixwaze ez vegerim. Wextê ez kê vegerim dibe ez hesabî xwe bikim çiqa pere ekê muherê bidim, çiqa pere bi min re hene ez herim derbas bim jiyana xwe li Efrîn kanibim bicihwînim. Yanî ne mesele ve meselê vegerê. Qûla ye ebê bi siba ez herim bes ka pere bidim muherbîna bi min re tune. Ka ez gihîştim Efrînê mola min tune. Ez ê bi çi tundî jiyana xwe berdewam bikim. Berê jî min got gerek ev dewr ji Meclis Wetenî tê xwestin me katibê xwe li Efrînê vekin. Kanibin kesê çû Efrînê îstîqbal kin. Kanibin exî ne aşkere gibdiziye yanî her yek aîleyek vegere gihîşt Efrînê li jinak herê wan bibîne demekî malî bi wan din. Yanî li ser milet Ew bê malesef yanî ew tişt jî. Belê. Zor spas ji bo yê endamê Desteya Rewişkariya PDKS'ê birêz Ednan Mistefa îro di mêvanê me bû li ser babeta Efrînê gelekî spasiya te dikim. Spas li ser amadebûna te.